Li sinorê qezaya Akirê bû demê çend salan e erdekî zorê şarewaniyê ji layê welatiyan ve hatiye telbendkirin. Rojnamevanekî vê deverê jî vê diyardê bi metirsî dizanît û daxwaz diket ev erde bihête zivirandin ji bo şarewaniyê. Daxbarî ve ku diyarda telbendkirin û dest bi serdakirina milk û erdê giştî ya bûye diyardeka sertaserî li Herêma Kurdistanê bajêr Akîlş ê ku li wa cihê ku li va demê vê dîmahiyê de hest bi pêkê tête kirin ku roj bi roj ev diyarde ya berev zêdebûnê ve çîtin. Her dê bêjîn ku ev diyarde di vî cûreyê serpêçîkirinê zorbeyî cara jî layê kesanên destçûyî û berpirs ve tête encamdan. Lewma metirsiya wê yekê tête kirin ku li paşerojê ev erdê ku dest bi ser de hatiye girtin dê wekî emrilwaqe lê hêtin şarewanî li wî demî de yan neşêtin li wî hawelatî werbigirte ve yan wî berpirsî werbigirte vê erde yanî ji dê qerebû wergirte ve ku her du şêwe her zerare bo hawelatiya bo hikûmetê. Serokê Bajêrvaniya Akirê da diyarkirin ku ew erdê ta niha jî di destê welatiyan de maye, ewan belênname lê wergirtîne. Master planê de dê şolpê hebin misteqbelekê dirêj. Ew ew berî nûke êdkirîne darûbar. Piştî ku master plan hatiye danan neşiyayîne xirab bikin û şol jî carek pêniye. Bes ew îşê tînaye li bajêrvaniyê soznameyê pêçêkirî her demê bajêrvanî pêtivî bî karekî li wî cihî biket lazim e bê beramber berdete ve wesîrmey. Endamekê Civata Parêzgeha Duhokê jî dibêje, Her çende biryar li Parlemanê Kurdistanê derçûye ji bo zivirandineva van parçên erdan, li hêj li sinûrê parêzgeha Duhokê di astê pêtivî de pêgirî bi vê biryarê nehatiye kirin. Li gor yasa jimare 5 ya Parlemanê Kurdistanê li gor wan pê bêne tomarkirin yan ku tapokirin, ew jî bi mixabinî û heta rengekî kêm kêm bi rastî li sinorê mihafiza Duhok giştî ew peyda bîne yanî ew haletê hebî ku bêne tomarkirin ew jî bi rastî kêm terxemiyek bîye. Çunkî li gor wê yasayê ku bo maweyê du sala hatibe destnîşankirin wek ku pêwîst kar sene hatiye kirin ku xelk jî sûdmend bibît. Nûke kar se tête kirin ta radeyekî xelk Miamlê di xwe yê di rojane çêdikin. Ew jî pêwîstî bi hindê ye ku ew yasa bête nûkirin. Diyardeya telbendkirina erdê şarewaniyê dilgiranî ji layê welatiyên Agirê ve dirûst kiriye û dixwazin pêrabûnên yasayî li hemberî van kesan bihêne wergirtin û careka din ev erde bihêne zivirandin ji bo şarewaniyê. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Agirê.